Ji bernama Jin û Jîn dem baş temaşevanên hêja. Hefteyek nû, bernameyek nû, mêvanek nû. Îro dîsa em li Amedê ne lê feqet em nava dîroka xwe, nava xwezayê yanî em li Sûrê ne. Mêvanê me Nesîbe Haram me re ye. Bi sala ye lêgerîna edaletê dike. Niha serî de em ê em dibêjin tu bi xêr hatî bernameya me em spas dikin ji bo tevlî bernameya me bû. Dayê em zanin ku tu bi salayê nava lêgerîna edaletê de yî ema em serî te nas dikin. Em bêjin Nesîbe Haran kî ye, rewşa wî çawa ye, nava jiyanê de çi dike? Di destpêkê de hûn ez ê ji we re dijim û bi xêr hatin, ser çavan hatin. Ji bo kî we vê zor û zehmetiyê vê germê de we bi min re ev dîtin kir keyfxweş im û spasî dikim. Ez Nesîbe di gundê Licê de hatime dinê sala 71an de. Zarokêtiya min li gundê Hiseynîk ez mezin bûme, li wê zewicîm. Hevjînê min layê apê min e. Merivê te ne? Kurê apê min e. Ez çawa kî bêjim bi zarokîtî ez zewicîm. Çend salî bû dayê? Çend salî bûm? Xwedê ez herhalde 16 17 salî. 16 17 salî zewicîm. Ew dem malbat xweste zewicandinê. Tabi wê çaxê malbat çi bêjê tabi tabi. Fehm nedikir zaten tiştek. Za wê çaxê malbat çi bigotana ew bûn. Kes nikaribû em berê wî serî raka. Piştî ez di 89 da zewac kirim. Di 94an de hevjînê min xwe winda kir. Wenda kir. Lê dema ku tu zewicî tu li Licê li gund dima? Ez Licê dimam heta 94an. Paşê çawa hûn derbasî metropolê Amedê bûn? 94an de gavakî gund tevayî şewitandin wê çaxê gundan vala kirin. Wî demê dema ku şewitandin hûn derbasê van dera bûn ne wisa li Amedê? Aslında bi malbatî em du car hati şewitandin. Du car beriya di 92, 93, 94an de zî û talankirin zî ayrî. Nava wî wan salan de zî hem şewat hem talankirin hebûn. Yani ez karim bêjim di nava zilm û zorîka kî pir zêde ez mezin bûm. Piştî wî di 94an de gundan tevayî şewitandin. 25 gund di eynî saetê de dest agir pê ve danîn. Pi gava gund şewitandin di nava hefteyekî de gundan vala kirin. Yani win ê derkevin. Di nava hefteyekî de me ji gundan bi tevayî yani ne malbata me tenê ne. Berê me danin metrepolan êkî Amed hetanî Îstanbul û cî nemanin. Dayê wî demê zehmetiyê çawa kişandin? Yani mirov ji gundê xwe carek te derê yani hem hêstê mirov diguhure mirov nizane ketiye nava çi yani ez çawa bêjim dibe wek mirîşkekî gêj dibêjin ya. Mîna mirîşkekî serî wî jêkî û bavê jî vê hewşê de bipirtê. Bi rastî ew wekî ye pir zehmet. Min got ez di zor û zehmetiyeka pir zêde de rastî. Yani ez bêjim bi saeta naqedî ber wî ji bo ke dem min dike ema û kurtayî. Em gava hatin li vir hem ji bajêr re xerîb in, hem ji nava civaka bajêr re merû xerîb e û hem zî tu nizanî tu çi bikî. Rê nizanî, tişt nizanî. Rê û rêbaz nizanî, bajêr nizanî, çi bê serê te tu nizanî. Û hem zî wê çaxê ji bo jinîka Kurd pir zehmet bû. Jinîka we derkevê biço zehmetîka zêde zêde. Heta heta di nava wî wê wan derketine te çûndin û hatine te de bi navê jina xirab zî dihatin gotin yanî ji ber wî gelek gelek zehmet bî de ez gund şewitî em hatin li vir di me şûn de hevalê xwe me winda kir. Dema ku hûn derbasî metropola bûn paşê hat wendakirin? Erê. Em hatin li vir dime qediya. Di nava wî dimey de êkî zindan zindan û ê faylî me çû zî sê kes hevalê min tenê nine. Hevalê min birê min ji xwe roja sê roja birê min em sê birê min şehîd xistin roja ke sisê em serê sibê rabin sê roja wî bikin gund şewitandin. Yanî di nava wî sê mey de di nava wî şeş mey de aslında min hevalê xwe çar birê xwe û apê min tev me Navê şeş mehan da wenda. Şeş meha de tev wenda kirine wisa. Bicarê ji ber wî hem aliyê wê hêşê de hem zî ti şawitî ti em bi awa kî derket ti çawa kî em ana hatin li vir se bi wî şeklê ez cana bîr nakim jintiya min ji min piçûktir bûka sê rojan bû. Gava gund şawitan de me kir nekir neyiştin cile xwe li xwe ka aşortman li ser bû. Bi wî yanî em çi li ser me bû em bi wî derketin hatin li vir. Hem wê nava wî derdî de hem zî di nava wê aliyê aborî de û hem zî êkî mêr girtine êkî şehîd ketine şehîd ê dina zî zindan. Em tenê zarok û jin manin. Gelek gelek rojê zehmet û pir girîng min derbas kir. Ew kat birîn bi rastî em hinî ji bîr zî kir em ji ku dest pê bikin ema viya tê bîra min min gotibûn piştî gund şewitî em hatin li vir hem bajarkê xerîb hem ciyê ke tu fa nas nakî nizanî hem zî jiyanê ka zor û zehmet. Û hem zî mêrê aîlê di aîlê de mêr kesî nema em tenê zarok û jin mane. Zaten dayê dema ku mirov jiyanê mêze dike bi rastî barê herî giran jî ser milê jina de ye. Milê jinê de ye rastî zî milê jinê de ye. Zarok jî ên piçûk bin se gelek zehmet e. Hela hela jina kurd yanî jina kurd ji bo ku em di van ewkan de derbas bûnin. Bi rastî zehmet, pir pir zehmet. Gava gund şawitî em hatin li vir, ji xwe di demê şûn de hevalê min hûnda bû. Piştî hûnda bû şûn de min goya me şeş heba hûnda kiribû, birê min çar bira û hevalê min û apê min nava şeş mehan de. Hem alîkî de wî hêşa wan. Birînên wan ser de jî. Ser de zî bajar xerîb, ser de zî bi rastî ekonomî olaraq yanê aborî aborî zî zêde zêde. Çikî kesî ke bixebitê tine gund şawitiye ma tine em bi vî şilfa li ber me em dijî şilfa canê xwe. Em derketine. Ji ber wî zor û zehmetîka pir mezin. Ez cana bîr nakim. Cîranîka mala bavê min hebû. Ji xwe piştî hevalê min hûnda bû şûnda bavê min ê rehmetî min bir ber xwe. Te çû ba wan ne wisa wî demê de? Erê. Bavê min got ez te tenê naylim. Min bir ber xwe pir nema ew zî ket zindanê. Ji ber kî ew zî ket zindanê zarokê birê min sisê ê min sisê ez û bûk şeş diya min a rehmetî heft. Heft nefs di bajêr de zehmet e. Tev dîsa jin û zarok. Zarok jin. Zarok zî piçûk ê wê zî eynî mîna yê min. Sadece di nava wan de Hebîk ê min û ê wê heval bû, ê dinan du sal ji min ê min meztir bû, yek zî çar sal ji ê min meztir bû. Yanê piçûk in. Ê wê zî piçûk, ê min zî piçûk. Ê li ser me tenê diya min nerehmetî bû. Diya min nerehmetî ku da baz da çi bika çi neka. Me dest bi pembûwan pêşî kir. Em diçû pembû herî dişûştin. Pembû zî yewmiye dernediketin. Werhasil werhasil zor û zehmetîka pir giran derbas bû em ji li wê derkevin. Piştî wî cîranîka mala bavê min hebû got Nesîbe heta hûn birçî zarok birçî dimînin. Ez can her daîm dijim Xwedê ji wê jinikê razî bû. Şev za hebû zarokê me birçî radiketin. Şerîkê xerîb tê day. Û aliya aborî de tu tişkê te tine. Heft nefsî rehet nine. Di girtîgehê de çar kes hene. Ew zî li ser milê me zêde zêde zehmet. Got nesîbe tu were ji me re kar paqijiya malan. Min dest pêşiyê min nexwest. Min digotin yanî ez ê bi rastî ditirsiyam. Min goya jina kurd wê çaxê xebitandin pir eyb û zêde zêde eyb bû. Ama çaresizî zî ji bo ke başqa ti rêka min a kî tê de biçim tune bû, min dest bi kar kir. Li alîkî zî aliyê dewletê de zî min zehmetî dikişandin. Ez sê salan mal de ranediketim. Nava ma kuçe kuçe wê malê wê malê. Cana zarok bi min re cana zarokê xwe nedidiya. Yanî min hêşika zêde zor û zehmet kişand. Xwedê dema ku em zaten mêze dikin her jinek her dayikek çîroka xwe behsa çîroka xwe dike em pir xemgîn dibin. Yanî dibê ya peyv tune mirov bîne ser ziman bi rastî. Yanî peyv em nabînin tiştek bînin ser ziman ev Ew kawî jî tune ye. Bi rastî jin yanê aliyê warê jina kurd de daha zêde. Çikî di serê me de ji notî hetanî ana heta not na ji heştêyê heya ana em karin bêjin. Kî ez zarokî ka di nava wî ewkê wî zehmetiya aliyê warê Kî ji ser me kurdan çi tê kirin di nava wî de ez mezin bû. Ama zêde aliyê jina kî tu jin bî çawa ser nigê xwe bizikinî ez cana difitilim pey xwe ez jin viya ez bûm. Çikî min goya ez bêjim sê bi sê roj sê çar roj naqede. Ama cana difitilim pey xwe dijim nesîbe tu çawan piyan sikinî? Têkoşînek gelek. Tu çawan nava hem alîkî dewlet, alîkî ekonomî, alîkî derdê te cana dijim ez çawan ez dijim ana bê serê min ez ê karibim gelo? Ez ê wî berxwedana ke min kiriye ez ê karibim an na? Dayê wela em bawer in tu kî tu karibî û hewceye her jin jî ev bernameya me dema ku temaşe kin te mêze kin feyz bigirin. Jinek ku em bêjin di nota de gund hatî şewitandin ketiye nav metropola ber xwe daye. Jinek ku zarok, malbat tev serî maye, xebitiye, peyv xwariye ema dîsa xebitiye ser nigê xwe maye heta hatiye berxwedanek gelek zêde ye, berxwedanek jî bi mirov gere hewceyê feyz bigire yanî. Min dev jê berneda çikî mecbûr bûm. Min got hemî zindanê dane, em jin û mêr tenê ma, jin û zarok tenê mane. Hem alîkî de û alîkî de dewlet, alîkî de gotinê însan. Ema eynî zeman de jî tekoşîna kî ti rojane ti tekoşîn dikî. Belê. Ez dîsa zî ber her tiştî ser piyan sikinîm û min zarokê xwe hewcê ti kesîk nekir. Belê dayê her bijî bi rastî her bijî her bijî. Min her hawayî da zarokê xwe hewcê ti kesî nekir min wan mezin kir. Ez cana dêjim ew ji min re bes e. Û poşman zî ninem. Yanî ana ez difitilim pey xwe zî ez dêjim baş bûn kî min godar nekir ez xebitîm min zarokê xwe hewcê kesîk zî nekir. Her bijî wala dayê. Dema ku mirov çîroka te mîze dike xemgîn jî dibe mîna min gote mirov mînak jî digire ji bo xwe. Niha em bêjin jin gelek jin di em bêjin di siyasetê heye di aboriyê de dixebitin heye em karin bêjin di her kolanê de jin heye. Civak çawa hate ev derê? Tu jî her tim di jiyana xwe de di tekoşînek te bû. Tu çawa ew em bêjin baweriyek çawa bi te re bû tu hatî heta van dera? Bawerî bi rastî aliyê jina kurd a bû. Ê ke min ser piyan girt çikî ez zarok bûm kurdîtî ez wexta Şivan Perwer em kurd in serbilind in kelamî ka wî hebû ez zarok bûm. Ez li ber Karkû Golkan bûm bavê min ê rehmetî ser bîrê min wan av da em awa dûr ketin ez û qîza birê xwe me vê kelamê em kurd in kurd in serbilind in. Bavê min got erê wala keça min kî em kurd in serbilind in. Di binê mejiyê min de ma. Her dayîm zî min jê dipirsiyan digot keça min tu mezin bibî ez ê ji te re bêjim. Piştî ez mezin bûm rojî min got em çima em kurd in yanê te got em kurd in serbilind in. Got tarîxa Kurdistanê hinî pir na hinî got, got qîza min tu mezin bibî tê tam hîn bibî. Carê ji ber wî tiştê ke serê min de derbas bû zî cana her dayîm ez dêjim ji xêra bavê xwe re bavê min îsankî gerç bi rastî îsanekî ewk bû. Yanê çawa ez dibêjim ez karim bêjim hem warê aliyê jinê de jina kurd çawa ne bi me îşan didanin hem zî warê kurdîtiyê de kurdîtî çawa ne bi me îşan didanin hem zî riya kî Em tê de bimeşin. Em bi çi rê di wê rê de bimeşin bi me îşan didan. Çikî me nexwendibûn, em ez bi xwe min nexwendiye, ez xwenda van nebûm, belakê karim bêjim hînî zî cayletî ser me hebû. Vana hemî ji min rojane jiyan kir û min derbas kir. Û hinî zî ke ser piyan sikinî bi xêra bavê xwe re. Mesela van tiştê ke serê min de derbas dibûn hem aliyê dewletê de hem aliyê toplumê de hem zî min çawan viya şikand ez dikarim bêjim bi xêra bavê xwe re. Çikî bavê min digot win jin bin, bisikinin, sikinandî bin ama bi nava çavî kê temiz. Kî çi dê jê bila bêjê. Kî çi direw li we dika bila bika, hûn bi xwe zanin, ez bi we zanim. Ji ber wî zî xem nekin kî hûn bi ser bikevin. Rast e daye dibêm ya yanî ji bo jina jî ji bo cîhanê jî mînakekî gelek girîng e bi rastî. Daye bibore em hêdî hêdî tên dawiya bernameyan xwe jî ez dixwazim du sê pirsa dinê jî bikim. Tu bi salayê tu lêgerîna edaletê jî herî zêde. Ev tekoşîna we em ji an jî em bêjin çalakiyê we çawa derbas dibe, çima nayê qebûlkirin daxwaziyê we? Hevalê min 30 sal e di not û çaran de hûnda bû. Roja hûnda bû hetanî îro min dev jê bernedaye yanê. Şeş me her roj ez diçûme sawcîlixê. Sawcîlix, emniyet, walîlix. Jî wê Bersiva wan çi bû dayê? Bersiva wan tişt dîstinê bû. Tiştek nîbû. Sadece viya digotin yanê me nekiriye. Tenê digot me nekiriye. Tabî bi ewka îhadê wê çaxê em diçûm îhadê zî. En dawî şeş me qediya min dî got tu çi ji me dixwazî? Min got ez hevalê xwe dixwazim bêjin we çi kiriye ez tiştî naxwazim yanê. Kî ez nêm devê vî derê min dî got ma me kiriye got polêsan kiriye. Ez hatim li ser wî danin me da Ewropayê Senheqlerê û hundakirina wî zî ji derê çiyê wî digirin. Wî dibin li goreyê ku Evdilqadir Aygan a. Sê rojer sê rojan îskence dike. Piştî sê rojan xiber nada diye wî li gorê wan înfaz dikin davêje serê riya Batmanê. Li serê riya Batmanê seydvankî û polêskî diço yekê gundî û polêskê diçine seydê rastê wan tên. Hevalê min bilîndar e şehîd neketiye. Ji wê tînin Batmanê Xestê. Li Xestê dijê ez felan kes im. Ez ayla min felan cî ye, adres dida, xiber bidin ayla min ez li vir im ama dêjêkî jî temê min awa kiriye. Piştî kî dijî jîtem kiriye ew polêsê xestê da girêdana wîn û jîtemê ev ye. Ji polîsa dibêje ev gotine. Hem ji wan her duwan re dêjê ew yek jê ji xwe polês e yek zî gundî ye û em zî gava tê xestê xestê de polês îfadeyê wî digirê ya ji wî re zî dêjê ji wî re negotan belkî xilas bibana piştî ji wî re dêjê şûnda Eynî şevê de jî tem xiber dida jî temê jî tem tê cara diduwan wî digirê û dibin ema avêtine ku derê em nizanin. Çikî. Gora wî tune ye niha? Na. Evdirqadir Aygan viya digotin yanê li min geriyan becerirksiz carîka dinan ti karê xwe nîvco neylî. Te Îhsan Haran nîvco îştiye me karê te temam kir. Carê gava li şeva kê hanînin ew zî gundî kê ji me wê da me em jê re dirin Sîsê ew bi xwe Sîsî bû. Û ji gund telefonê gundiyê xwe dike, gundiyê wan hat ji me re gotin em çûn û Batmanê ji bo ke serê sibê diço xestê ketine ji tirsan înkar kir. Got na min tiştike wekî ne min diye min ne nediye yanê min negotiye. Dem sal çend sal da şûnda 20 sal şûnda yana got rast bû. Ama ez serê sibê çûm ketine ez tirsana min negot. Berê dayê bi rastî jî pêvajoyek aştî jî tê meşandin niha. Em bêjin Birêz Erdogan jî ser vî faylî meçûla daxuyanîkî da. Gote yanî kêmasî çêbiye, tiştê wisa heye. Tu dixwazî bangawaziya te ji vir de çi ye, tu jê çi dixwazî yanî? Ji Erdogan. Yanî em bêjin ji bo vî aşîtiyê jî. Bi rastî eger dixwazî aşîtîka bi rûmet û mayînde bêze, a xwesa însan bi hezara însan hûnda kirin êkî estiyê xwe nedîn êkî estiyê xwe dînin. Ji me re deyndar e. Bi rastî deyndar e. Gerekî çawan bi telîmatkî karê dinyayê xira yanê dinyayê derken serê serê me kurdan da ew kê xira bika. Karê bêjî kî van însana çikî hemî ê wê çaxê hemî zî sax in kesî tek tûkêkî maşê xwe maşe bûn wan maşan ji ortê rakirin ê dina hemî zî li heyatê ne. Ji ber wî karin eslî me bidine me. Karin helalî ji me bixwazin. Kî ji ew wê helalî û eslî ji me re deyndar in. Bila beriya kî bi rast ji pêvajo rast bo se me direw nekin se hêviya me zî kî rast bo înşala vê carê direw tê de tune bo. Ev însanê ke sûc bêguneh hate kuştin hem esliyê me bidin hem zî helalî ji me bixwazin û barişîka mayînde çêbibo bila. Em gelek spas dikin ji bo nasîna te, ji bo tevlî bernameya me bû. Bi rastî jî em Ez jî spas dikim. Çîrokê de piçek xemgîn bûn ama tekoşîna te, berxwedana te jinek wisa li hemberê me ye ji bo me feyz e, ji bo me mînak e. Ez jî spas dikim ji bo kî win hatin bû ez bûm mêvanê we û ev tiştê wekî zî bi rastî ez giranî ji bo jina kurd. Her jinîka kurd xwe zanibo tiştêke neka tine, tiştêke neka û bi ser nekeve tine. Ji bo min jina kurd ka bi sed mêrî ye. Yanê bavê min ê rehmetî cana digot her qîzîka min bi sed mêrî ye digot. Bila her jina kurd xwe zanibo û bi rêxistin bo û bi çi dibo bila bibo bila tekoşer bo. Tekoşer bî se tu nika gêrî naçî her dayîm tê pêş te biçî. Aynen wisa ye. Malî ava spas. Em spas dikin dîsa. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernamayan xwe. Bi rastî jî her bername de em dayikekî godar dikin em bi Nasîna wan kêfxweş dibin. Ev dayik jî ji bo me bû mînakek gelek mezin, feyzek gelek mezin. Ewqas em bêjin dilê wî êşiyaye, ewqas zehmetiyê ku kişandiye jî dîsa ber xwe daye, dîsa ber xwe dide. Heta niha jî em bêjin 30 sal e jî lêgerina edaletê dike. Hewceyê mirov deng bide dengê wan bi rastî. Yanî hewceyê Mirov cîhan tevahî an jî em bêjin sîstem tevahî go bide dengê dayika, dengê dayê. Heta bernameyekî din ê bimînin xêr û xweşî de bi xatirê we dem baş.